Dema we xweş be, ji kerema xwe re eger dema we hebe du deqeya li me guhdarî bikin. Em niqaşa li ser ala Kurdistanê bi dawî bikin nuqtekê danin. Em hemû dizanin dema sala 1946 ê li Rojhilatê Kurdistanê li kantona Urmiyê li bajarê Mahabadê Pêşewa Qazî Mihemed Komara Kurdistanê ragihand, li meydana Çarçira Komar îlan kir. Vê çaxê Qazî Mihemed du tiştên girîng ji bo Kurdistanê mîras hêlan. Çi bûn ew du tiştê girîng? Yek sirûda neteweyî, Marşa Millî ya Kurdistanê Ey Reqîb bû. Gotinên Ey Reqîb yê helbestvanê ciwan yê Başûrê Kurdistanê Yûnis Reûf Dildar bûn. Dibêje kes nebê Kurd dimirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Kes nebê Kurd dimirin, kes nebê Kurd dimirin, ah jîn dibê, jîn dibê qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibê qet nakeve ala Kurdan. Ev gotin gelek bi wate ye. Behsa kişan alê dike gelo? Ku em li komarê vegerin, dema komar hate ragihandin kîjan al hate hilbijartin? Bêguman ala Komara Kurdistanê ku niha li ser ekranê hûn dibînin. Belê, li Mihabadê ev al ji bo Komara Kurdistanê hate hilbijartin û ew marş jî ê reqîb jî wekî sirûda neteweyî hate hilbijartin. Ew al hate hildan, di bin vê alê de sirûda ê reqîb hate xwendin. Kes nebê Kurd dimirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe, qet nakeve ala Kurdan. Eger kesek li dijî vê alê derdikeve, divê ji xwe şerm bike, fedî bike. Eger kesek li dijî vê alê derdikeve, pêwîst e li dijî sirûda neteweyî, li dijî Êreqîb jî derkeve. Eger naxwazin li dijî Êreqîb derkevin, pêwîst e li dijî vê alê jî dernekevin. Ji ber ku di bin vê alê de Êreqîb hate xwendin. Belê, ev al û ê reqîb sembola Komara Kurdistanê ne. Pêwîst e hemû Kurd lê xwedî derkevin, di bin banê vê alê de û bi vê sirûdê şoreşa Rojhilat bi ser bixin. Bi hêviya rojên azad, jin, jiyan, azadî.